Destpêkê ez xêrhatina radyoya awe dikim û ser sera û ser çava hatîn. Navê min Rade ji Digurê me meclisa endamê meclisa Digurê me. Bi xwedê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve em hemû jî digazindar in. Hikûmeta Iraqê yanî ketiye ser milê hikûmeta Iraqê de her tiştêke her tiştêke me xesayir dayî ji aliyê ê meqberê cemaî ve ji aliyê mextûfan ve aliyê ê xisîrên me ve dayik û xwişkên me çûyîn û û taba ke me dîtî û rizaleteke me dîtî yanî lazim e li ser bisekinê û lazim e hiqûqê hiqûqê me ve rabe. Ev heşt sal e em li kampa de ne em yanî hinek jî tiştekî ji xwe nizanin û hinek malbata yanî di însan netî û karim bîjim me te însanek jî netî tenê dî hemû li destê ê dalima de ne li destê ê DAIŞ de ne û ti hiqûqî wan heta niha nehatiye diyarîkirin û ew hemû jî digazindar in û dixem kêşên û tiştekî wan nehatiye kirin û lazim û lazim û heçê li kampa de ê wan li destê DAIŞ de li destê dalima de hemû hatibana Telba hiqûqê xwe kiribana û hikûmeta Iraqê jî li ber barê wan re û li bal sekinî ve ev meqberê cemaî vekirî hatibana telba cinazê xwe kiribana telba meqberê cemaî kiribana lazim û hiqûqê hemûka dabanê tê û temenê wan defeandibana û zanîbana heqê wan çi ye û zanîbana kî li kê derê ye û û ev ê dike dibîjin em ê bi heq kirin yanî kê bi heq kirin yanî dewleteke xaric nikare ma mesela ji demîrekî paqêş yanî ji hiqûqil însan bal hebe hineka bikirê yanî karin yekî bikirin karin didwa bikirin nikarin şabê Iraqê ê dike ketîne destê DAIŞ de hemûka bikirê. Lazim Iraq bikirê. Lazim hikûmeta Iraqê pîve rabe. Lazim hikûmeta Iraqê Li mextûfîna bipirsê, li van meqberê cemaî bipirsê, meselen kî ê kê ye, li gundê wî de li xwe lî bigine xwedan û li gundê wî de vê şîrên û hiqûqê ê meqberê cemaî bidinê tê û herê her însanekî heke gazina wî heyî ji hikûmeta Iraqê lazim e bê telba xwe bike. û heçiyê telba xwe lî kir lazim e hikûmeta Iraqê şixula wî bi cî bîne heqê wî bide tê. Dewletên xaric yanî nikarin ne dewleta wan e. Niha ez çûme dewletekê karin pêşwaziya min bikin yanî hiqûqê min ji kîs xwe bidin bes heke dewleteke kamil bikeve dewletekê de nikare hiqûqê wî hemûkê bide tê. Ya lazim e binê çi Ke navê ê Iraqê hema bi xwe hilda meselem me got min Iraqî ne û cinsiya me Iraqî ye û axa me Iraqî ye û xîşka me xwe dîtiye û babê me li ber vê axê de hatine şehîdkirin li herba Iraqê û Îran û jî vir de jî hatine şehîdkirin ber vê axê de û wê her êne şehîdkirin ber vê axê de lazim e yanî navê xwe ve Iraq rabe yanî kem Iraqî ne lazim e Iraq navê xwe ve rabe. Heçî însanêke şikest bicebirînê, heçî însanêke mir yanî temenê wî bidefeînê, heçî hiqûqê wî bide. Yanî bi neh sala em dibînin yanî ke niha min yanî ke hikûmeta Iraqê yanî xwe qir kiriye jî hî hinekî dewlet xaricî yanî heqekî me lî ne hîç xwe bi ser me de yanî bi ser heqê me de xwe xwe dine xwedankirin û naskirin hîç fîdeynê li me dike. Yanî telba me li sto Iraqê heye û gazna me ji Iraqê heye. Ê bi xwedê lazim e lazim e berê lazim e berê hikûmeta Iraqê hikûmeta Iraqê bişîne pî malbatê ê şehîda û û kar bike jî re û û pêşwaziyê li malê şehîda bike û kar û cî bînê û herekê zanibê hiqûqê wî çi ye û herekê zanibê karê wî çi ye. Û bişîne pî malê êdike êdike şehîdê di wan li meqberê cemaî de ev pisto pisto hikûmeta Iraqê ve ne pisto xwedanê şehîda yanî yanî weke yekî meselî betilî weke yekî ke meselen aciz wî weke ke dilê wî şikestî nikarê hema 24 saeta yanî li pî şehîdê xwe bigerî. Û vir binêrê û vir binêrê bijê ka li kê derê ye ka li kê derê ye. Yanî nebû meselen şehîdê ê nû tu bijî li telacekê de yîne hereke bi elamekê ya bi nasiyekê şehîdê xwe nas bike. Bûne hestî. Bûne hestî, bûne komê di hestiya pê ve têk lê ku do bûn. Malê dike meselen zanibin çend şehîdê di wan in lazim e herekê weke bi elamekê ser bide û herekê zanibê hiqûqê wî çi ye û çilo vê şîrê û çilo pêşwaziya malbatê şehîda bike û çilo bimeşînê û çilo misaada malbatê şehîda bike. Ê bi xwedê hema mana binê çi tiştî ji mey kêm bê ji fermanê şemilan bê. Ne ne qebrê cemaî bi tenê keda wan e winda bûyî û malê di wan dike setimîn û wêran bûyîn û wê dike winda bûyîn ne ne şehîdî bi tenê li sto li sto hikûmeta Iraqê ne. Yanî mextûfînên me li sto Iraqê ne mêrê dike mêrê dike çûyîn û winda bûyîn û jin bi tenê mayîn û zarok bûyîne qebhat. Û ê tî mayîn û birçî û tî mayîn û li çaya de mirîn hemû har bi sebeba hemû bi sebeba fermanê ye. Ne şehîdî bi tenê sebeba fermanê ne. Yanî ew ew zehmeta ke hat dîtîn û nêza ke dîtîn û li qada mayîn û û yanî ji tîna mirîn û ji nêza mirîn yanî ne ne bi tenê şehîdî bi tenê li vê lî bibersin. Yanî mafiyê xwe yî weke heqê xwe yî tiştekî nebirîne. Yanî 5% nebirîne. Yanî veca ka 100% ka wê çilo kirin yanî yanî me hiqûqê xwe me mafiyê xwe me 5% nebirîne. Lazim e meselen hikûmeta Iraqê bi hemû tiştî ve rabê yanî ne bi şehîda tenê ve rabê ne bi meqberê cemaî ve rabê. Lazim e Millet dolara zarokekî hev qasê de heta heta ji destê zalima derê xistin heta ji êxsêriyê derê xistin. Bija ka hî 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 ribê êxsîre dernayîne ji destê wan. Vêca lazima lazima çi hiqûqê ê fermanê çêbûbê lazima hemûkê yanî bi cî bînin. Lazima êzidî bibine yek. Lazim bibine yek heke çi aliyeke hemû bêne gundê xwe de Hema bi lazime bine destek yanî weke eweke xwe bikin hemû dîfaya heqê xwe bikin, hemû dîfaya wetenê xwe bikin, hemû dîfaya axa xwe bikin û êxsîrê xwe û şehîdê dike çûyîn li Êzîdiya hemû ka dikeve. Keno te nav hilda lazim lazim hemû rabine ser xwe û hemû bibine yek û hemû dîfaya yek û do bikin da vê vê kedê û vê ceza vê tab û corake dîtîn yanî çîxeke bîne cî a meselen zilam bijê wê êde cî heta dinê meselen em nam ne weke berê tiştêke me xesar dayî û û malê dike meselen wêran wîn û malê dike ketîn û û zarokê dike çûyîn û dayik û babê dike çûyîn û lazim heleke dî nabê illa zilam bibê yek ne fîda Ewropa haya. Ne fîda zilam jê qut bibê heye, ne zilam bijê ev neyş filan derê filan derê. Wekê ferman rawî yanî wek got fermana giştî rabû. Mesela hemû dane ber yek û du kesekî min nedî got got ji vî vebûn got vî ji filan bab ye ya gotin vî ji filan milet ye. Navê Êzîdî tayê hatin yanî vêca lazim em navê Êzîdî tayê zilam biye destek. Meseleke meseleke hunermendên me tarîxî digotin ku em nebûne yek got me çin yek bi yek. Lazim em bibine yek. Yanî niha yanî niha niha tayekî dareyê ziravê kete kete girtê qutkî ke bûne gelek em hemû qut nakin. Yanî qewet ke hişteye ku tu qewetek naşkênînê. Lazim e zilam bibê qewetek, ji tifaqê ve zilam bê qewetek, ji aliyê maliyê ve zilam bête qewetek, ji aliyê rêxistinê ve zilam bête qewetek, ê parastinê ve zilam bête qewetek, zilam ji aliyê axa xwe ve bête qewetek, ji ê ola xwe ve bête qewetek. Hema her lazim taliya wê tifaq û tebayî û zilam biye yek. Hiqûqê zilama bi tiştekî nagihêde zilama, zilam tabê bibîne bi bêdeyek netê. Destpêkê bi xêr hatina qantê we dikim. Ez weka muwatinekî Êzidî Şingalî em heqê xwe dixwazin. Yanî Iraq dibêje me hûn Iraqî ne. Ya bi navê me Iraqî ne. Bes navê me Iraqî ye, heqê me li Iraqê de nîne. Heke heqê me li Iraqê de heba yanî wiha serê şe'bê Êzî nedihat. Yani weka dijmin e yanî meselen. Heta niha ev ferman serê Êziya hat, ev zarok, xwişk û dak çûn van dewleta re derketin, van dewletê Erebî re heta niha em nizanin çi pê hatine. Ev komê komê hestiyê wan neh sal e bin vî erdî de ne yanî rizehan lazim berî neh sal e em Iraqî ne û şebê Iraqî ne lazim weka Iraqî Heqî lê derketban heqî însanetiyê, heqê dewletê rawe bi karê xwe, bi şixulê xwe rawe. Ev hestî ji bin veya xwe derê xizbana yanî heqî me li Iraqê de nîne bes bi nava me li Iraqê ne. Û heta niha neh sal bin van çadira de ne hema her car yekê wiha kê teyarekê li vir dê teyarekê li wir dê êzdiya meselen tirsîn bes em natirsin. Çi dibê bere bê. Erdê me û axa me ye. Me Iraqî nekin, em em her Êzidî ne, em şe'bê Iraqê ne, heqê xwe dixwazin. Ê me dibî meselen dewleta Iraqê bi vî karî rabê û yanî çi tiştek heye ser milê Iraqê de şe'bê Êzidî ve rabê. Ê qanûna însanetiyê, qanûna dewletê lazim elama Iraqê bi ser de kiribana. Nivîsîbana şehîd û rêzgirtin jê re kiribana. Şe'bê Iraqê Êzidî. Yanî wextê em Iraqî ne û şe'bê Iraqê ne û li herba Iraqê wextê bikeve ser milê me em himaya dewletê bikin lazim şehîd binivîsin. Lazim ew elamê Iraqê Bi ser wan şehîdên Êzidî de kin û bînin îhtirama wan şehîda bikin, îhtirama wî şe'bê Êzidî bikin. Yanî em Êzidî însanetiyê zanin. Ferqa Ereb, Mesîhî çikî însan bê ferqî li ba me nîne. Em dibêjin însan însan e. Bes heqê me nîne Iraqê de. Bi nav em li Iraqê ne. Yanî bes bi nav em li Iraqê ne. Lazim var şehîda wa rabû berî niha jî. Lazim êt êt kampa niha li vir bane. Lazim heqê Êzidiya çê bûba. Yanî îbadeke bi serê Êzidiya de ayîne ne guh nadine jî yani weka weka yanî meselen guh nexema wan e. Em qebûl vî em vî tiştî qebûl nakin. Iraq lazim ne bi şiklî bi Êzidiya re meşî be. Yanî yanî Iraq Iraq sebeb yanî fermanek bi serê Êzidiya de hat yanî gelekî gelekî zehmet e. Ne bes zehmet e dil êşan e çû yanî Iraq Êzidî koçber kirin heta niha jî yanî hero yanî weka fermanekê bi ser Êzidiya tînin teyarek li vir dê yek li wir dê neqema yanî neqema wan şehîdê wan neqema bes ke şehîdê wan çi bû elema Iraqê bi ser de ser dikin wî çi îhtirama wan kin lazim îhtirama şebê Êzidî bikin em însan in em xwedêperest in yanî em tadil kî însanî nakin yanî nima niha yekî ereb yekî ereb bi vê Êzidîya re şehîd bibe yanî bin şehîd îhtirama wî dikin em bi xêra wî tişta didin mesîhî bê misilman bê çi kesî bê em îhtirama wî dikin û Bi milyarê dolara em tehdekê însanekî nakin. Ne bisilman ne ereb kî însan bê em îhtirama Xwedê û însanetî dikin yanî. Heta niha jî tişkek êzdiyar nekin. Lazim bi îhtirama êzdiya bikin û bes van îbade bînin û em em qebûl nakin û vê îbadê ji bîra nakin. Lazim heqê êzdiya bê danîn. Gotina me yanî Iraq lazim îhtirama êzdiya bike û me gelek şehîd dane li ber vê Iraqê de. Wextê herba Iraqê û Îranê em naxwazin herbê bixwazin. Ne me çûne herba Îran me got em çûne herbê. Ne. Got qanûnê Iraqê ne lazim tu xizmeta dewletê bikî. Xizmeta dewletê kirin bi hezara şehîd çêbûn. Ê niha jî bi hezara şehîd çêbûne. Ê bila îhtirama van şehîda bikin. Ew şehîd şehîdê Iraqê ne. Lazim îhtirama Êzdiya bikin. Yanî Êzdiya gelek xizmet ji vê dewletê re kiriye. Û ez dixwazim Êzidî bibin tifaq kin û înşela tifaq kin û wê bi ser kevin û em ji Xwedê dixwazin heqê me Êzidiya ji kafira bibê. Bên ew ew kafirin însanê kitikî kafirî ne însanê zilmî bêje kî kafir e însanê zilmî kir ewî kafir e însanê kotekî kir tadeyî kir ewî kafir e û gelek memnûn ji qelatê we.